Demokratik, özgür ve demokratik bir hayatın kurulması için Bi nêzîkbûna hilbijartinên 2023-an, partiyên siyasî jî giraniyê didin xebatê hilbijartinê. Yek ji wan partiyan jî Partiya Mafa Azadiyan Haqpar e. Haqpar ji bo ku bikaribe wek partî beşdarî hilbijartinan bibe, divê li 41 bajaran rêxistina xwe pêk bîne û heta niha jî li 35 bajaran ev yek pêk aniye û li 6 bajaran jî pêvajo ber bi dawîbûnê ve diçe. Raydarên Haqparê dibêjin ew girîngiyek mezin didin hilbijartinên 2023-an û armanca wan a sereke çareseriya pirsa Kurd e û wê hemû hêza xwe bo Kurdan bikarbînin. Em dibêjin Kurd 3 sale şerê navxeyê a Tirkan wek peyanda dibînin. Min berê rûpertejiyên berî jî min got. Yani Kurd mecbûr ne şerê wan navxeyê de wek peyanda bibe. Yani derdê wan xilasbûyîna demokrasiyekî baş a Tirkiye an jî meseleyê çareserkirina meseleyê Kurdî nîne. Derdê wan ji bo desthilatdariyê em jî dibêjin siyasetekî azade. çekimsel kabul edilmiştir. Haqpar dezanîn ku wan tevî bajarok navçe û bajaran karîne li 200 deveran rêxistina xwe ava bikin û wan wek armanc daye pêşiya xwe ku li hemû bajarên Bakurê Kurdistanê ango li 23 bajaran rêxistina xwe ava bikin û beriya hilbijartinê serdana partiyên Kurdistanî bikin. Em ê gazî partî saziyê me Kurdistanî bikin. Ê ku dibêjin em Kurdin dava Kurdistanê dikir Kurdara statû dixwazin. Em ê gazî wan bikin deka werin bira va me partî hazir kir hûn karin bi me re çi kar xebatê bikin em rûnên bi hev re vê karê bibin dawî. Li gorî yasayên Tirkiyeyê ji bo ku partiyek bi navê xwe û wek partî bikeve hilbijartinê divê herî kêm 41 bajaran xwedî rêxistin be û hemû rêxistinên wê jî beriya hilbijartinê 6 mehan hatibin avakirin. Ku Haqpara nekarîbû di hilbijartina 2018 de bikeve hilbijartinê devê carê amade be. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.